Ciwanên Apocî û gelê me yê welatparêz, em rojên ku wisa da jiyan dikin, ev roj roja ku ser serê taybet gelê Kurd û serê gelên Rojhilata Navîn fermanekî ye. Serok Apo dema ji bo nirxandina xwe dema got ku ji bo komployê nirxandin kir, got ev roj ez wisa pênase dikim ku roja qirkirina gelê Kurd e. Ev 23 sal in li ser komploya navnetewî derbas bûye. Em salvegera 23emîn yê komployê de jiyan dikin. Tam 23 sal. Gotina wî dibe ku hêsan be lê jiyankirina ev 23 sal ji bo me rojek pir zehmet in. Roj bi roj heta roja îro Rêberê mirovahiyê Rêber Apo 23 sal in hucreyekî piçûk da tenê jiyan dike. Û banga me ji bo hemû ciwanan jî ji ber ku ev komplo bi temamî vala were derxistin, bi temamî were şikandin û em serokê xwe wek fîzîkî azad bikin, lazim e hemû ciwana berê xwe bidin çiyayên azad, berê xwe bidin tevgera azadiyê.